سەرۆکی ئەمریکا دۆنالد ترامپ دەبێژە ئیران پڕ بجۆشە ji bo destpêkirina danûstandinan lê ew ne bawerek ku amade ye. Trump herwiha behsa hewlên navdewletî jî dike ji bo parastina tengeyan jî tengava Hormuzê dibêje şiyana leşkeriya Îranê bi taybetî di warê mûşekan de lawaz bûye. Ew dixwazin danûstandinan bikin. Pir bi coşin ji bo danûstandinan. Lê ez nebawerim ew amade bin. Tenê li gorî tiştên ku ez dibîzim. Pir dixwazin danûstandinan bikin. Wek çawa ku divê wisa bikin. Lê ez nebawerim amade bin ji bo encamdana tiştê ku divê were kirin. Lê ez bawerim dema ku ew amade bibin, em ê derbarê vê rewşa giştiya ku em tê de ne gelekî baş kar bikin. Em li gel welatên din diaxivin da ku li gel me kar bikin. Bi mebesta parastina tengeya Hormuzê. Ez bawerim bersiveke baş gihîştiye me. Eger em wê bikin, pir baş e. Eger nekin jî dîsa pir baş e. Ji bîr nekin, wek mînakekê di gelek dozên welatên NATOyê de em her tim ji bo NATOyê li wir in. Em di mijara Ukraynayê de alîkariya wan dikin. Di demekê de ku okyanusek di navbera me de heye û bandora wê li ser me nîne, lê me alîkariya wan kiriye. Dê cihê behskirinê be em bizanibin kîjan welat di hewleke biçûk de alîkariya me nake. Ew jî tenê vekirîhêştina tengeya Hormuzê ye. Di berhevkariyê de evkarekî biçûk e, ji ber ku hêzeke wîsaya Îranê nemaye. Hejmara mûşekên wan kêm bûye. Hûn dibînin ku pir bi kêmî mûşekan davêjin. Ma hûn dizanin çima, ji ber ku zêde di destê wan de nînin û ji ber ku meşiyana wana berhemaanînê têk biriye. Serokê Amerîka Donald Trump herwiha dibêje wan encamên serbaziyên pir bihêz li dijî Îranê bi dest xistine û ew welat bi praktîkî têk birine. Trump herwiha bang li welatên din dike ku ji bo parastina tengeya Hormuzê alîkariyê bikin. Got ku wan hêza esmanî, deryayî û berevaniya esmaniya Îranê ji nav biriye. Îro hinek encamên mên pir baş hebûn. Wekî ku dibe we derbarê Îranê de bihîst dibe. Encamên leşkeriyên pir bihêz. Em bi welatan re derbarê parastina tengavan de diaxivin. Ji ber ya me pir kêm e. Tene sedî yek an sedî dû bi dezmet keve. Wek mînak, Çîn nêzîkî sedî notê petrola xwe ji tengeya Hormuzê dabîn dike. Lê baş dibe ku welatên din bi me re li wir parastinê bikin. Em ê jî alîkar bin. Ji aliyê leşkerî ve heta ku derbarê min be, me bi awayekî pratîkî Îran têk biriye. Bi nêrîna min dikarin hinekî bersiv bidin, lê ne pir. Me hêza wana asmanî ji nav biriye. Hûn zanin. Me hêza wana deryayî ji nav biriye. Me parastina wan a asmanî jî ji nav biriye. Ti parastineka wana asmanî nemaye. Me serkirdatiya wan dû an sê caran ji nav biriye. Dibe ku sê be. Em ê di nêzik de bizanibin. Lê ji aliyê leşkerî ve encam serkeftî bûn. Me êrişî girava xarkê kir û me tenê herêmeke biçûk hişt. Ew cî hêkûmaya boriyên petrolê ne. Wan dikarin di nava 5 xulekan de êrişî wir bikin. Her tiştê me amade ye. Ber bi wir ve hatiye arastekirin û heke em bixwazin em dikarin di cih de pêk bînin. Min biryar da ku hîna nekim. Lê em ê bibînin ka dê çi bibe.